Rêveberê Navenda Giştî ya Partiya Welatparêzên Kurdistanê niha ji Amedê li gel me ye. Dem baş birêz. Pêvajoyek belê pêvajoyeke ku hîna bi duristî nav lê nehatiye kirin heye. Hinek dibêjin pêvajoya aştî û çareseriyê, hinek jî dibêjin pêvajoya dan û stendinan, hikûmet ji aliyê xwe ve dibêje tenê pêvajoya çekdanîna PKK'ê ye, pêvajoya bêterorkirina Tirkiyê ye. Lê li nava Kurdên diyaspora jî hinek hewldan hene. Di vê demê de Kurdên diyaspora çi dikin ji bo rê li ber diyalogekê di navbera Kurdan û welatên biyanî û dostên Kurdan de vekin? Belê Evîndar Xan, Kurd li Ewropa êdî wek berê nînin. Di gelekî qadên netewî ên welatên Ewropa de cî digirin û di siyaseta Ewropa de yekser wek siyasetvan tê de kar dikin. Ji bo wî jî tu anha lê binêrî li hemî welatên Ewropa, li hemî welatên Ewropa Kurd di nav sazî û dezgehên siyasî de, civakî de, komelî de Rûbirû rast yekser kar dikin. Ji bo wî jî siyaseta niha ya jî dîplomasiya niha ê Kurda wek bêjin dema Lozanê ya jî 60 sal berê, 50 sal berê ya jî 20 sal berê nîne. Cîla çara ê Kurda anha di wan welatan de ji dayik bûne, di wan welatan de mezin bûne, di wan welatan de siyaset dikin, dixwînin, di gelek karên mezin de cî girtine. Elbet di vî pêvajoyê de ku navê wî datînin pêvajo hay dawiyê de Kurd jî wek hemî aktorên ku bêjin li welatên wek siyasetê ku li nav welat tê Jiyandin her wiha wî siyasetî yekser rûbirû bi welatên bi berpirsên welatên ku lê dijîn bi wan re didin distînin, bi wan re bi nama û bi xwepêşandanan, bi hevdîtinan di nav parlamentoyên wan welatan de û her wiha bi name jî bi hemî konsulent û ewên welatên din bi Doza doza welat dikin û haya wan ji welat heye, haya wan ji Kurdistanê heye û daxwaza daxwaza maf û azadiya gelên Kurd li hemî parçeyên Kurdistanê dikin. Belê, Birêz Akar berê rexneyeke cidî di derbarê tevlêbûna Kurdên diyaspora di siyaseta wan welata de hebû. Piranî diçûn dibûn endamên partiyên çepgir, ew partiyên ku bi rastî Hêza wan zêde nebû. Yanî xwe dûrî partiyên desthilatê digirtin. Her çiqasî mesela dibêjin miletekî weke Kurdan pêwîstiya wî bi partiyên desthilatdar heye ji bo ku karibe dengê xwe bigihîne raya giştî ya dinyayê. Niha ew yek hatiye guhertin yanî Kurd êdî di nava partiyên desthilatdar yên Ewropayê de jî aktîf in, çalak in. Kurd wek berê êdî nabêjin îlla partiyên çep ya jî partiyên bêjin ku ku ew ê wan di nav wan welata de zêde tune bûn. Lê niha dibêjin tu luksekî me tune ku em biçin bi partiyên çep re ya jî nizanim bi îlla bi wan re kar bikin. Anha di hemî partiyên çi çep çi rast çi ku niha hinekî kes dibêjin xwedê Giravî nîjadperest in. Di wan hemî partiyan de bi hişmendiya ku dibêjin luksa me nîne ku em bi yekî bavêjin yekî bigirin, ji bo me hemî partiyên Ewropa mubah in, em dikarin bi wan hemiya re kar bikin û her wiha eger firset dibînin û di nav partiyên ku desthilat dane jî gelekî parlamenter, gelekî di nav encûmenê wan de, di nav belediyê wan de anha kurdê me kar dikin. Ji bo wî jî divê divê em rehet bin di wî warî de ku kurd bi wî hişmendiya ku dibêjin lûksa me nîne ku em bi filan partî re bin, filan partî jê derbixin, em bi hemî partiyên wan welatan re ji bo berjewendî û doza azadiya Kurdistanê bi wan re kar bikin. Belê, dam û dezgehên pêwîst hene meselen ji bo pêwendiyên dîplomatîk. Kurdan ew dam û dezgehên xwe ava kirine? Dem û dezgeh. Em dikarin bêjin hene, belê hene, lê çiqasa ku bihêz in ew jî ciyê nîqaşê ye. Hinekî dikarin bêjin em zaf bihêz in, hinek ji wan dikarin bêjin em ne bihêz in. Lê dem û dezgehê wan hene anha li li diaspora bi taybet li Ewropa sê dezgehên kurdî hene ku navê wan yek Diya Kurd e, yek Rewenda Kurd e, yek jî hemahengî ye ku ku ji gelek komel û ji federasyonan pêk tên. Her wiha di nav wan de kesên şexsiyetên ku bêjin rewşenbîr, nivîskar, psîkolog û her bi hemî awayî ku dikarin bandora xwe li ser hem wan dewletan, siyaseta wan dewlet û hem jî li ser civaka Kurd ku li Ewropa ye bi hev re ewk dikin. Kesên wisa hene ku di nav wan de kar dikin. Ewana jî li gor hêza xwe, li gor quweta xwe û li gor elbet ew ê xwe bi dewletên Ewropa re didin distînin. Çawa me got nama jî dişeyînin, xwepêşandanan jî dikin û yekser rûbirû bi Bi wan li wan dewletan wek Almanya û derûndorê ê Ewropa jî hevdîtinan dikin û civînan jî dikin û em dibînin ku gelekî çalakvanên ku di wan saziya de ne di televîzyonên wan welatan de jî car car dertên û beyanan didin û daxwazan dikin û hêviya dikin belê. Belê, mirov dikare encamên van danûstendinên Kurdan û Ewropiyan bi taybetî di di siyasetê de bibîne, yanî karvedana wê, bandora wê di siyaseta niha ya wan welatan de li hemberî Kurdan mirov dikare bibîne wan encaman? Evî Derxan yanî eger eger em bibînin siyaseta bêjin 40 sal 50 sal nizam çend sal berê û ê ê niha ê Ewropa ne wekeve û berjewendî jî ne wekeve. Ewropa belkî sed sal berê siyasetekî kirin di Lozanê de Kurdistan xistin çar perçe û nizanim çi îro îro anha projekê heye ku di li Rojhilata Navîn Rojhilata Nêzîk were guhertin. Eg di wan xerîtan de di êdî êdî bi bi siyaseta Kurda ye ya jî bi siyaseta daxwaza wan dewleta ye biryarek heye, projekî heye dê dê ev xerîta ku hebû dê were guhertin. Di nav wan de em dibînin ku dewletekî mîna Amerîka zilhêz, mîna Fransa, mîna Almanya, mîna Îtalya, mîna Hollanda ku Ew bûn anha ji bo ji bo taybet Rojavayê Kurdistanê projekî wan heye, bernamekî wan heye. Em dizanin ku Almanya ew eger wek nimûne bidin heta niha bi dewleta Osmanlî bigir heta dewleta Tirkiyê heta niha di di siyaseta wan de mesela Kurda tune bû. Lê îro ku em dibînin wezîrê wan ên derve diçe li li Şamê doza mafên Kurdî dike û her wiha li Almanya jî û di nav civaka Ewropa de jî dîsa ewkekî hêviyekî daxwazekî heye ku ku dikare bêje divê ev car Kurd bigihîjin mafê xwe. Eva jî diyar dike ku eva jî diyar dike ku Kurd êdî ya jî dewletên Ewropa êdî bi awayekî qani bûne heta ku mesela Kurdî li Rojhilata Navîn çareser nebe, ewana jî ne ne ew ne jî dewletên dagirker dikarin bi rehetî kar û barê xwe bidomînin. Birêz Akar, projeyeke Kurdan jî ji bo vê yekê heye gelo? Te behsa projeya Welatên Ewropî kir lê Kurd jî ji bo vê yekê amade ne, di nava liv û tevgerê de ne. Meselen weke nimûne hûn weke Partiya Welatparêzên Kurdistan li gel aliyên din di nava danûstendin û hemahengiyekê de ne ku hûn di aliyê dîplomatîk de piştgiriyê bidine vê geşedanê, vê pêvajoyê. Elbet, elbet em ne ku ji niha ve, em bêjin ji destpêka siyaseta xwe ve heta niha, heta niha em li gel in ku Kurd hemî bi hev re, aliyên ku dikarin bi hev re kar bikin, aliyên ku dikarin bibin yek, aliyên ku dikarin ew bikin li li hem nav welat hem li dervayê welat bi hev re kar bikin û bi hev re dîplomasiyê bikin, bi hev re siyasetê bikin. Wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê di vî warî de siyaseta me eşkere ye, vekirî ye. Li nav welat em ku hûn. jî bi rastî gelekî jê agahdar in. Televizyona Rûdawê jî her car caran vî van bûyerên ya jî van karên ku tên kirin di ewkê xwe de diweşîne. Hem li nav welat û hem jî li dervayê welat em di nav wan civakên siyasî ya jî civakên komelî ew me behs kir diya Kurd rewend û hemahengî de Endamên me û alîgirên me di wan her sê ewka de kar dikin. Her wiha di nav ewkên Ewropa de ku grûbên hevkariyê hene ku ji partî û rêxistinên Kurdistanî pêk tên, di wan deran de jî her doz û kar û ewkê partiya me ew e ku ku em bikaribin piştgirî bidin doza azadiya Kurdistanê, doza Maf û bidestxistina maf û ew ê Kurdistanê. Ji bo ji bo Rojavayê Kurdistanê jî dîsa jî û hem ji bo Bakurê Kurdistanê jî siyaseta me ew e ku em piştgiriyekî vekirî û daxwazekî vekirî ew dikin. Heta çend roj berê Serokê Partiya me Rêzdar Mistefa Ozçelîk li Hewlêrê li baregeha ENKS'ê çû ji bo Bi wan re hevdîtinan çêkir û her wiha em bi kes û berpirsên wan partiyên li Rojavayê Kurdistanê re jî yekser bi ew kin danûstandinê dane. Gelekî spas birêz Mîrza Akar, Rêveberê Navenda Giştî ya Partiya Welatparêzên Kurdistanê. Tu ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas.